Xema wî giran e. Piştî 15 salan destê wî û hevjîna wî ji hev veqetiyan. Bi germahiya xema xwe zarokên xwe hembêz kirîne. Ji bilî girî wan çirêkê dînînin pê derbirînê ji xema xwe bikin. Piştî 17 rojan ji bêhişiyê Şîlan İsmaîla temen 38 sal. Giyanê xwe ji dest da û heft zarok li pişt xwe hêlan. Mama ma de çi bişî? Hasbi Allah ve ni'mel vekil. Xwedê heqê me şan çi kete mî ser. Ev zarok hêlan bêdeng. Dinê wê dibêjin ya dijî. Xwedê em deng di Xwedê me bişî. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Xwedê şerası. Şerası. Di dema 17 rojên borî de li sînorê îdareya serbexwe ya Zaxo. Yek ji karîgertirîn nûçeyan bêhişbûna Şîlanê bû. Lê heta niha jî malbata wê skala li ser hîç kesekê tomar nekiriye. Piştî bidayîbûna rêresmên taziyê dê helwîstên xwe diyar kin. Heta piştîngê xwe dikerîm inşallah. Lê me helwîstek hebit bes baş me çi tişt nekir. Me çi tişt neyênadine ser dilê xwe. Me tenê em dibêjin feseyekfîkehumullah ve huve semiul alîm. Feseyekfîkehumullah ve huve semiul alîm. Li yekî meha Gulanê Şîlan ji bo ku zarokê wî heftê bête ser dinyayê nîştergelî li nexweşxana afret û zarokbûnê ji bo hat encam dan. Li gorî malbata wê piştî nîştergeliyê bi 40 xulekan rewşa wê têk çû. Xwîna wê ji corê 20 zayid bû. Lê bi şaşî ve xwîna ey zayid pê hatibû dan. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. Dawa karê giştî li Zaxo jî li ser vê bûyerê dost li ser şeş fermanberan vekiriye ku dişwana nûjdarin. Xwedê Teala sihhet kir. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Qeza Batîfa.